Sırrı Sakık, parlamenter Dem Parti, ji wezîrê derveyê Tirkiye Hakan Fidan re got hûn her roj diçine Şamê. Lêyên ku pêwîst e hûn biçin cem wan birayên me Kurdên Rojava ne. Herin Rojava. Mirovên te, ev ji Hakan Fidan re dibêje mirovên te li Mûşê hene. Ji min dipirsin pismamê me çi dike? Dibêjin li şûna biçe Şamê bila biçe Rojava. Ama dawetî Rojava dikin got. Berdevke AK Parti, Ömer Çelik jî ji Hesedê dixwaze peymana dehê adarê cî bicî bike. Dibêje ew peyman mafên Kurdan misoger dike. Encûmena Rêveberiya Navendiya AK Partiyê civîna xwe ya dawiya îsal saz kir. Di civîna bi serokayetiya Serokkomarê Tirkiyê de rewşa Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê yek ji mijarên sereke bû. Berdevkê AK Partiyê piştî civînê bang li Hesedê kir ku peymana dehê adarê cîbicî bike. Irak'ın tamamında silah bırakılması gerektiği gibi aynı şekilde Suriye'de وەکێک و پێویستە لە تەمامیە عێراقê çekbêndanîn bi heman awayê divê li Sûriyê jî hebûna rêxistina terorî Hesedê bi dawî bibe. Li vê derê karê sereke cîbicîkirina peyama dehê adarê ye û piştî vê yekê jî danîna çekan e. Bi vî awayî ew kesên ku beşdarî terorê nebûne bila tewlî artêşa Sûriyê bibin. Ew peyman ji bo çekdanîna bi temamî çarçoveyeke baş pêşkêş dike. Maddeya duyem a peymana dehê adarê hemû maf û hiqûqa birayên me yên Kurd ên li Sûriyê esas digire û diparêze. Suriye'deki Kürt kardeşlerimizin bütün haklarını, hukuklarını esas alan ve koruyan bir atıf yapıyor. Mijar li Parlamentoya Tirkiyê jî yek ji Rojava gotûbêjên bütçeya 2026 ya Wezareta Derve ya Tirkiyê bû. Suriye 13 yıl aradan Hakan Fidan du gotara xwe de tekezî li ser yekrêzî û yekîtiya axa Sûriyê kir û cîbicîkirina peymana dehê adarê weke rêya gihiştina wê armancê nîşan da. Arapların, Kürtlerin, Türkmenlerin, Sünni, Dürzi ام دخوازن سوریه که عرب، کرد، ترکمن، سنه، دروز، کریستیان، شیعه و همو آلیته ده دناو آرامی و وکهویه ده دجین ببینن. دوی چارچوه ده ام باور دکن که دمل دست جیبجی کرنا پیمانا دهه آداره یا کلگل حسد هاتیه دست پیکرن دسوده که مزن بگینه آرامی اولات. Saygıyla selamlıyorum. Şair der ki Parlamenterê Dem Partiyê Sırrı Sakık jî da axaftina xwe de serdanên Hakan Fidanên bo Şamê û peywendiyên li gel hikûmeta Sûriyê bi bîr xistin. hepimiz bedenen yaralıyız. Daxwaz kir ku Fidan bi heman awayî berê xwe bide Rojavayê Kurdistanê û rêyên diyalogê li gel Kurdên wê derê jî veke. Şimdi biz size söylüyoruz Sayın Fidan. Siz her gün Şam'a doğru gidiyorsunuz. Asıl gitmeniz gerek. Ev ji we re dibêjin Birêz Fidan hûn her roj ber bi Şamê ve diçin. Lê yên ku divê hûn biçin cem wan birayên me ne. Herin Rojava. Dema ez diçim Mûşê kesûkarên me li wê derê hene. Ji min dipirsin dibêjin pismamê me çi dike. Pismam tê wateya kur ap. Biraz yên we dibêjin apê me çi dike. Li şûna biçe Şamê wele bila biçe Rojava. Em jî we ve dixwînin. Herin Rojava, aştiye bikin, hukuka li wê derê cîbicî bikin. Pêwîstiya gelên Tirkiye bi vê yekê heye. Ji destpêka pêvajoya çareseriya pirsa Kurda li Tirkiyê, yek ji mercên Enqereyê wekû Hesedê jî hevawayê PKK xwe helweşîne û di çarçoveya peymana dehê adarê de tevlî artêşa Sûriyê bibe. Ferdî Sak, Rûda. Fermandarê Hêza Amerîkî St. Tom Bradkoper dibêje xebatên wan li Sûriyê li ser sê xalên sereke bi rêve diçin. Karê wan yê yekemîn şerê li dijî Daişê ye. Ew li Sûriyê li gel hevpeymanên xwe şerê li dijî paşmayên Daişê berdewam dikin. Her wiha got li ser wê yekê jî tekkez dikin ku welatên girtiyên wan li kampa holin divê girtiyên xwe bibin cem xwe. Dibêje karê duyem piştgiriya întegrasyona hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê ye li gel hikûmeta Sûrî. Li gorî Koper ev întegrasyon wê bibe sedema ewlekarî û aramî. Dibêje di dehê adarê de her du aliyan li ser konsepta întegrasyonê li hev kirine. Fermandarê Amerîkî got ew amade ne piştgiriyê bidin wê pêvajoyê
و گوتوبێژên گرنگ لەگەل هەسەدê بەردەوام dikin. Karê sêyem jî dibêje karê wan e لەگەل حکوومەتا Sûrî. Trump's lines of effort in Syria are threefold. Xebatên Sentkomê li Sûriyê li ser sê xetan bi rêve diçin. Yekem, em şopandina xwe ya tund li dijî Daişê li Sûriyê didomînin. Duyem, em piştgiriyê didin yekxistina hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê bi hikûmeta Sûriyê re. û sêyem, em ê bi hêzên Sûriyê re havahengî û hevkariya xurt bikin. Di xeta me ya yekema hewldanê de ji bo şopandina tunda Daişê zexta leşkeriya bêrawestan berdewam dike. Hêzên Amerîkî, hevkarên hevpeymanî û hevkarên Sûriyê bi hev re dixebitin ji bo jinavbirina pajmayiyên ku li Sûriyê mane. Weke mînak, di meha cotmehê de hêzên Amerîkî di zêdetirî 20 operasyonên li dijî Daişê de şêwir, alîkarî û piştgirî dan hevkarên xwe yên Sûriyê ku bi vê yekê êrişên terorê kêm kirin û rê li ber belavbûna tundutîjiyê li seranserî cîhanê girtin. Em her wiha şiyana wê ya li herêmê lawaz dikin. Ez bawerim ku giring e em behsa kampên koçberan ên li bakurê Rojhilatê Sûriyê jî bikin. Hema berî ku ez cara yekem li Şamê bi serokê şerê re hevdîtînê bikim, min karî bi xwe serdana kampa Holê bikim. Ev bi rastî çaremîn serdana mina kampa Holê bû, ku nêrîna mina li ser pêwîstiya leskirina vegerandina welatiyan xurt kir. Entegrasyona serkeftiya Hesedê bi hêzên hikûmeta Sûriyê re dê bibe sedema hawîrdoreke ewlehiya aramtir û pêşbîntir. Di dehê adarê de her du aliyan li ser konsepta yekgirtinê li hev kirin. Her ku gotûbêjin li ser yekgirtinê di navbera hikûmeta Sûriye û Hesedê re berdewam dikin, em amade ne piştgiriye bidin û me bi awayekî watedar vê yekê kiriye. Tevî hefteya borî li Şamê. Ez dizanim hemû alî van danûsandinan bi giringî dibînin. Her du alî pabendin û em ê di nav vê pêvajoyê de bimînin. Heta îro jî, dema ku ez vê vîdyoyê tomar dikim, gotûbêjên watedar bi Hesedê re li ser yekxistinê ji bo paşerojê berdewam dikin. Hevkariya li gel hevkarên me yên Sûrî ji bo serkeftina me ya hevbeş pêwîstiyeke serekê ye. Meha bihûrî wek ku gelek ji we dizanin hikûmeta Sûriyê wek endama notemên tevlî hevpeymaniya cîhaniya li dijî Daişê bû. Hevpeymaniya cîhanî giringê dide aramkirin û jinûva avedankirina navçeyên ku berê dibin kontrola Daişê de bûn. Ji têkçûna wana axê di sala 2019 de tenê hefteya bihûrî mel gel Wezareta Navxweya Sûriyê kar kir ji bo denzînîşankirin û jinavbirina 15 cihên çekên Daişê li başûrê Sûriyê. Di vê operasyonê de zêdetirî 130 hawan û roket, gelek sîstemên hişyarkirinê, sîstemên dijî tankan, mîn, materyalên EID û madeyên hûjber hatin jinavbirin. Me heta niha gelek caran bi hikûmeta Sûriyê re hevkarî kiriye ji bo rûbirûbûna gefên pir taybetên Daişê. Ku belkî vê hefteya bihûrî dît, min bi awayekî giştî pesnê Sûriyê de ji ber rola hêzên wê yên ewlehiyê di têkberîna çekên ku ji bo Hizbullahê dihatin şandin. Em ê berdewam bin li ser karê li gel hevkarên xwe yên Sûrî ji bo şopandina Daişê, piştgirîkirina entegrasyona Hesedê û geşkirina hevkariyê. Em ê her wiha şiyar bimînin, tevî serkeftinên mezinên ku me di têkberîna xîlafeta hovaneya Daişê de dîtine û em ê misoger bikin ku destkeftên dibin serokatiya pêşengê me General Erîk Kurîla de hatine bi destxistin berdewam bin û karekî zêde li pêşiya me ye. Ez bawer dikim ku sedemeke mezin ji bo geşbînî û hêviyê heye derbarê derfeta dîrokiya ku Sûriyeyeke di nav aştiyê de li gel xwe û cîranên xwe dikare bibe sedema rojhilateke navîna aramtir û geştir.